Xwe çi şoreşê dinyayê ku çêbûne jî jin a herî xwe isbat kiriye, a ku herî bêtirî xwe bedel dane, a berî herî ku êşiyayî zehmetî kişandiye, a ku yanî wek bê destkeftiyê gerî herî mezin ku bi dest xistine. Wek ana em bêjin şoreşa Rojava yanî bi rastî rola jinê di vê şoreşê de gelekî girîng bû, gelekî destkefîtî yanî bi dest xistin. Û ana jî em dibêjin wek jinê cîhanê, wek jinê ereb, wek jinê kurd, wek jinê siryan, wek jinê êzîdî heme em piştgiriya va heme jina dikin. Wek jinê Kongra Star, wek jinê Rojava em dibêjin em piştgiriyê xwe ji hemû jinar dikin. Jinê go bi pêşengiya YPJ a go DAIŞ têk bir, a go ew fikra zelamî ser jinê têk bir. Bi rastî jî em dibêjin bi wê pêşengtiyê dîsa jî em jî piştgiriya jinê li hemû deverî digirin û piştgiriya me jinê Efxan re jî hene. Ji bo ku heta ku ew jî karibin bigihin mafê xwe karibin yanî em dibînin heta tişkî tişkî mafekî gelkî gelkî em bêjin besît be jî ti carî negihane mafê xwe li wê dê û em dibêjin jî dîsa jî em jinên jinê Rojava ê ku xwe nas kirin bi felsefa Rêber Apo. Em dibêjin dîsa jî em nasekinin ti carî û em ê piştgiriya hemû jina bikin û em ê li vê dê jî tekoşîna xwe bilind bikin heya mafê me destûra Sûrî cî bê erê kirin.